Merhaba. Aa, merheba bi xêratî çawa yî? Ya walla ji me re dîsa hewce bû. Dîsa? Ê min tiştek dabû we ew çawa bû kir nehat? Me dostê care ceriband lê tema berê nema tê de. Hûn çend kes in? Ez û xanima xwe. Hûn ji tiştên nû re vekirî ne? Çawa nû? Mesela sê kes. Çar kes. Ew berê ji bo çar kesan tiştek dabû ew çawa bû? De ew jî şeqe şeqa wê zêde bû. Deng zaf çû cîrana. Lo çênabe. Wê rojê tiştekî nû hat. Wa. Tam li gorî we. Min ji bo xwe veqetandibû lê tu ne xerîbî tu birayê min î ez ê bidime te. Wextê me ew da we ji navê aletek derkevê. Alet? Erê, ji bo wextê. Divê hûn deqeyê de biqedînin. Deqek ne hindik bê. Na lo, wê rojê min li malê ceriband, wellehî zêde ye jî. Wa, ê kabîne. Çê nebû. Çê nebû. Ev lîstik tam li gorî we ye. Weke weke şeqeşeqe jî dernaxê. Ev lîstik herî kêm bi çar kesa tê lîstin. Di nav de qart hene. Ew qart çar reng in. Hûn dibine deh heb tîm û hûn wa peyva ji hevdî re dibêjin. Ku we peyvê qedexe got, çênebû. We peyv dîtin, çêbû. Li ber wa peyva îngilîziya wê û wêneyê wê jî hene. Di nav de pênûsek derkeve ji bo hûn skorê binivîsênin. Ku ew pênûs qediya navê jina di dawiya wê de tuxme ne. Wa tuxma bavêjin nav axê bera ji wan re dar derkeve. Ê ew bi heval me va le pirsî ê ji ku re peyde kin? Nûhev noqta com. Lê ku we peyde nekir werin ba min. Ê çêbû? Çênebû. Bilîze, biaxive, hîn bibe. Çênebû? Çêbû.